Sunday Teter muzîkjenekî balkêş e bi rastî, ne tenê muzîkjen e, her wiha şêwekar e jî, ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Amûdê ye, li Swîsera li bajarê Bern dimîne, ew niha amadekariya konsertekê jî dike. Balkêşiya wî li ku ye? Di alava di destê wî de ye, yanî di aleta muzîkê ya di destê wî de ye. Gelek aletên muzîkê di yek aletê de kom kirine, hemûyan jî bi hev re lê dide. Berhema wî ya herî dawî jî muzîka strana Şervano ye. Ev Sunday Teter e, hinekî lê gudarî bikin. Sunday Teter ji Swîsera ji bajarê Bern bi min re ye. Sunday bi xêr hatî. Ser çavê me êvar baş. Sunday ser çavê te sax bin. Sunday ev çi di destê te de ye? Ev çi alet e? Navê wê çi ye? Wala komek amûrê muzîkê me me ser hevdu kom kiriye û ew tiştêkê me destê xwe çêkiriye. Ev tembûr me ji darkê bûza çêkiriye û ev pan flûtê ye ji elemînyomê. Ev tê dijî yanî her qetekî muzîkî aniye û li ser hevdu ve kiriye û min kiriye alavek muzîk. Berî vê ti aletên vî awayî hene yan jî te ji xwe re ji serê xwe çêkir? Na, ve min serê xwe çêkir. Gava ez xort bûm, em xort bûn li hevdî ve dihewiyan, komê muzîkê me çêdikir. Ew problem derdiketin her hinek û belav dibûn, diçûn û ge piçekî zehmet bû. Dû re min xwest ez ev problema xwe hel bikim. Min dawî ez giham vê tiştî ku min ev her pênc alavên muzîkê çêkir û wan bi hevdû vekir û ez ku derim ew bi min re ne. Ne ne hewcê tu xwarin bide wan, ne hewcê tu mesrûfa rê bide wan. Yanî ji bo min rehet bû. Orkestrakî. Yanî tu bi tenê tu bi tenê bi serê xwe orkestra yî. Çi aletê bixwazî di destê te de ye. Tiştê ez bixwazim bi li gel min e yanî baştir e ji wextê ne wilo ba pênc kes bi min re bana. Ew jî helbet xwarin ji wan lazim e, pere ji wan lazim e, tişt ji wan lazim e. Çûn û hatina rê lazim e û têl lazim in. Serêşî ye ne? Çend alet in ew Sunday? Pênc in. Ev tembûr e. Tembûr ev ji berî 27 salan min çêkiriye heta nav min re ye. Ev qetê biçûk jî ev e min çi ev ji nû ye min navê kiriye janî vajîn. Aha. Ev ya min navê kiriye zarîn. Te bi xwe nav lê kiriye. Hermonîkayê min nav lê kiriye. Ev jî hermonîkayê û ev jî pan flûtê. Ev jî min destê xwe çêkiriye ji elemînyum ji boriyê elemînyum. Enteresan e bi rastî. Te got ji darikê bûza te çêkiriye ew tembûra? Eh. Xerîb e. Darikê bûza wê ku bûsa diçin bûza dixwin û darikek li pê dimîne. Te ew kom kirin çend darik te ji çend darikan çêkir? Teqrîben bêtirî 300 darikî. Bes ne 300 bûza min nexwariye. Ev ê min Te kom kirine. Birayê min ji min dana em kom kirine. 300 bûza. Tu amûdî an gotinê wan ecêb bi rastî. 300 bûza te nexwarine. Em belkî te xwaribin jî tu ser hev eger bihesibînî te kom bikî îhtîmal e te bêtirî 300 bûza jî xwaribin. Belê îhtîmal bêtir e. Her amûrek Sunday, her aleteke enstrûmenteke muzîkê destê te de 100% dengê ya orjînal derdixe? Eva bûye wextekî bûye ser cîhaza yanî eger cîhaz hebe ew her tişt nûjankirin û tişt jêr dibin. Bes wextê ku wilo be helbet wê tiştekî kêm be, tiştekî zêde be, tiştekî nexweş be. Ew cîhaz dengê wan dike yek. Baş e, ji ber ku pir taybet e, pir cuda ye. Min xwest bizanibim dikarî patenta wê li ser navê xwe qeyd bikî meselen patenta wê çêbikî weke ya te be edî li ser navê te were qeydkirin? Tiştî bi vî rengî tu dikarî bikî? Wala me pirs nekiriye ka ev tişt çêdibe yan çênabe yanî hîn jî ez ê pêşerojê de ez ê binerim belkî çêbibe ez ê ser navê xwe diqeydim. Çend sal in li Swîsreyê? Çend? Ev 7 sal çêbû. 7 sal çêbûne. Tu şêwekarî jî, resman jî çêdikî? Resma jî çêdikim, peykera jî çêdikim. Aha. Dîkora çêdikim. Aha. Lê bêhtir tu bi vê aletê hatî naskirin. Ez bêtir vê aletê hatime naskirin û bêtir jî bi bi resim yanî ew tabloyên ku ez çê dikim giş ji qaxeza ye bê ku ez reng bi kar bînim. Sunday xelk bala wan dikişîne meselen qet Swîseriyan ev tiştê destê te de dîtine tu ji wan re lê bidî û ji bo wan xerîb were. Bi rastî kêfa wan tê yanî ew jî tiştê nû digerin, tiştê balkêş digerin. Yanî me pêşengehêkek vekir gelek hatin dilê xwe xweş kirin, gelek kêfa wan hat, gelek tişta min girtin û her muzîk jî li ku de ez pêşengehê vedikim di vekirina wê de ez perçeke muzîkê lê didim û her yanî ew karê min dibînin, alîkariya min dikin yanî ew jî texsîr nakin. Ti konsert di programa te de hene? Ev 22 vê mehê meha 11 konsertek heye li Bernê li Ono. Ew Ono pêvra bûye ew piştevaniya min dike. Aha, li ku derê ye? Li Swîsre ye û konsert? Konsert li Ono Bern. Ha li Bern e Ono. Bern ez zanim lê Ono bi rastî min nebîstiye. Gelekî Ew jî senterek kulturiyê. Aha aha gelekî spas. Sunday destê te sax be bi rastî ji bo min jî balkêş bû ev tiştên di destê te de her serkeftî bî. Difikirî enstrûmenteke din lê zêde bikî, aleteke din ya muzîkê lê zêde bikî? Her heta ez sax bim ez ê berdewam bim yanî her belkî tiştek dî zêde bikim yanî her ez nasekinim. Baş e. Gelek spas Sunday Teter hunermend û muzîkjenê Kurd her wiha peykersaz ji Swîsre ji bajarê Bern. Gelek spas. Nûçeyeke lezgîn heye temaşevanên hêja li ser ekranên Rûdawê diçe droneke bombakirî li bingeha serbazî ya Amerîka li balafirxaneya Herîr li Başûrê Kurdistanê ket û teqiya li balafirxaneya Herîr ew drona bombakirî ku teqiyaye heta niha nayê zanîn ka Ziyanên di wê teqînê de çi bûne? Di bultenên vê de jî hûn ê zêdetir zanyariyan bizanibin. Xelas, her şad bû. Xatirê.